Em niha li kampa Şariya ne. Di vê kampê de zêdetirî 3100 malbatên Kurdên Êzdî hene û tenê malek Mislimanan heye. Em ê bi hev re biçin mala wan û bizanibin ew çawa hatine vê derê û her wiha jiyana wan li gel Kurdên Êzdî çawa ye. Li kampa Şariye li parêzgeha Duhokê ku niha 3098 malbet tê de dijîn û hejmara wan 16,087 koçber in, tevahiya wan Kurdên Êzdî ne. Ji bîlî malbetek tenê ku Kurdên Musliman in û ji Mûsilê koçber bûne. Ev malbata Musliman di sala 2014 de koçber bûye û ji sala 2019 ve li kampa Şariye niştecî bûne. Tu baş î ma? Halê te? Çawa can? Halê te? Ya ahla ve sehlan. Xêr Xêr û selamet. Gelek bi xêratî. Xêrindar be mam gelek spas. Tu baş î? Ya ahla ve sehlan. Sax be gelek spas. Elhamdülillah ala kulli hal. Elhamdülillah. Xwela tu xwarin bo kengî hazir dike? Xwedê bo fitarê. Bo fitarê. Xwedê ji te razî bet. Xwedê qebûl ket. Ji te razî be memnûn. Sax be. Hûn çawa in? Halê we? Wallah elhamdülillah. Qetabin Çawa can çawa ne? Navê te çi ye? Perwîn. Perwîn tu çawa nî? Were ca min. Perwîn çi? Halê te? Çi dikê? Halê te? Çawa nî? Mam ez dixwazim bizanibim hûn ji kengî were hatine vê kampê û ji ku derê? Milatên 2014. Belê. Belê. Ji ku derên hatine? Musil. Ji Musilê. Belê. Niha tişta balkêş ew e ku tenê mala we maleke Misliman e di nava kampa Şariya de di nava Kurdên Êzîdî de. Belê. Lê bes yekem car ez dixwazim bizanibim hûn xwe eslê we ji ku derê ye? Eslê me? Em xwe eslê me Duhok e. Mintiqa Duhok e. Mintiqa Duhok e. Lê hûn Musil rûniştibûn. Piştî şerê DAIŞ'ê hûn hatin vê derê. Belê. Belê. Peywendiyên we li di vê kampê de li gel Kurdên Êzî çawa ye? Gelek qenc e. Nimeta Xwedê ye. Belê. Elhamdülillah bi vê nimetê gelek baş in. Cîranê te hene li vê derê? Gelek hemû cîran eva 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 pişt me gelek baş in. Belê. Zêde baş in. Çûn û hatin di navbera we de çawa ne? Adiye gelek têne îda me û têne îda wan. Aha. Wan di cejnan de serdana hevdu dikin. Aw. Belê. Gelek baş e. Hevalên vê keçikê can jî hene? Te heval hene li vê derê? Hevalê te. Belê navê wan çi ye? Viyan û Viyan. Viyan navê wê? Jiyan. Em bi hev re yarî dikin li vê derê. Xwelat li vir li gel jinên Kurdên Êzdî li vê derê peywendiyên te hene? Erê bi Xwedê minaseba taziya ez çime nik we rastî. Çima ta berî nûke cîrana pij me kurê emrê Xwedê kir ez çime taziyê. Minasebek bît em çine eydê tê kudu têne nik me em çine. Hûn diçin eydê wan Erê bi Xwedê em. Belê. Di meha Remezanê de ew dizanin yanî dema fitarê çi ye alîkarî alîkarî ji te re dikin xwarin çê dikin ji we re amade dikin li vê derê ji bo wexta dema fitarê. Yanî alîkar in. Belê. Belê û li hember wê yekê hûn çawa ne li gel wan? Xwedê em jî baş in gel wan. Ew bi me dibaş in em jî bi wan dibaş bin. Belê. Ger cizadî çê dikin em bi wan dibeyn, ew jî bi me tînin. Nanê dipêjin bi wan dibeyn, ew jî bi me tînin. Belê. Yanî peywendiyê duayê baş in li gel yek. Ê bûne yek. Belê. Wextê hûn yekem car hatin vê derê. Ew kesên ku li vê derê bûn Kurdên Êzdî çawa pêşwazî li wan kirin? Îstiqbala me kir bû me nanî nav feqez cemidî nav bû me şîfî nav îstiqbala me kir û gelek bi xêr hatin ser çava û got sedînê xwe birê yekîn û Ew çawa bûbûn alîkar ji te re? Xwedê kema min bondek balî fik hebîn gotî zêde ne dib xwe kema li hêfik. Ez wan veçirî min şişt veçirî feqîrê cîrana me jî ez zanim ew çê dike bi xwe çê kiribî. Min bes gotê gotî ser çava. Xwedê re'sen hat bo min çêkir. Yekser alîkariya te kir. Belê. Ne ne qedirê me digirin zêde qedirê me digirin. Çunke em nav de xerîb in tenê ne. Qedirê me digirin gelek. Em çi qedirê xwe digirin? Bêguman ew jî dê qedirê we bigirin. Em tiştekî nayînin ku bi dilê wan mesela pê nexweş bidilen. Ku xwarineke wisa ku pê nexweş em nayînin. Wextê hûn xwarinê xwe lat hazir dikin, hûn bi hev re yanî rûdinin û xwarinê bi hev re çêdikin? Li gel jinê di vê derê ew cîranên te. Yanî tên alîkariya te Erê bi xwedê tiştekî em nezanin. Rastî min hemî şûl nezanin. Ez sot me yere feqîr xwe tirşî nîşan min dan. Yanî zeytûna ji dadigirin. Yanî te fêr kiribû. Ew ez fêr kirim. Hindek şûl ew min zanî min nîşa wa da. Tve yanî ew tiştê ew nezanît ez nîşê dem. Alîkarî heye. Ew tiştê ew zanin. Yanî her tiştekî bi hev beşiye li vê derê û karê hev dikin. Mabeynê her du ka. Her du jî. Ew em miteawinîn. Gelek spas. Niha me biçin cem yek ji cîranên evê malê Misliman ku ew jî Kurdên Êzdî ne bizanibin ku ew di derbarê vê malê çi dibêjin. Di dema hatina wan de ji aliyê nişteciyên kampê ve alîkariya wan hatiye kirin. Piştî êrîşa DAIŞ'ê di sala 2014 de li Şingal û navçeyên din yên Başûrê Kurdistanê û koçberbûna xelkê wê, kampa Şariye di Nîsana 2014 de hat avakirin. Çawan in halê Ser serên ser çavên çi halê te ye baş xwîşkê. Xwedê ji te razî be. Gelek spas. Niha min li mala Beyan Xan bûn. Gelek behsa mala we kir. Gotî gelek malekî baş in. Hûn ez bêjim beriya wan hûn vê derê bûn ma ne? Ew berî min hatine vê derê. Ew beriya te hatin. A ez li warê wî alî bûm. We çawa ê ku dû nas kir? Ê podês hatin bûm vê derê cînara wê. Belê. Ez bûm cînara wê û gelekê pê kir Hûn çûn û hatin cem hevdu serdana hevdu kir? Ay wala çawa. Belê. Di çi demekî de zêdetir hûn serdana hevdu dikin? Ê podê teqrîben her roj min çin bayêk. Belê. Em her roj bayêk in, hal vê derên bayêk rûn nîn û çin bayêk û dîm gelekê pê kir xweş nem û bayan. Belê. Arî bî xwedê kir. Niha behsa wê yekê kir gotî gelek xwarinê di hene ez nizanim ew ez fêr kirime. Rast e gelek car. Her wiha hinek tişt hene te penîr bû wê çêkirine. Çi tiştê dî jî te bi alîkariya wê kiriye? Ê xwedê penîr bû, kêk bû, tiştê wiha bû. Me pîş wê kir, vê cin ha hel mêş bira tişta hemû çê dike. Gelekî baş e. Li hêvkeka wê me dirwa. Kavanî gelek spas ji bo te. Ew jî bi çi alîkariya te dikir? Ev xwedê pa ew jî mesela tiştê ez nizanibim tê dibîje min wiha ye. Belê. Ah tê can. Zarok û biçîkî di we jî hevalê di êken, hevalê di hev Ay bî xwe ditêne ba ma keça wê kiçkoka gun hetê te bayên me. Belê. Ev diçe baya wê. Çi ferq û cudahiyek dikin ku ew oleke din e? Ne bî xwe de ferq û cudahî nîne em cî narê di êkin zaro ne çine ba êk û dê û. Belê. Ay bî xwe de çin ba êk û dê zaro ah çawa. Belê. Ji bilî wê yekê jî niha hûn tenê bes jin li vê derê ne? Apa mesela em jin kin çine ba êk û dê zelam çin ba êk û dê. Belê yanî zelamê di hev du jî yanî zelamê di we jî serdana hev du dikin diçin cem êk û du. A belê çine cem êk û du. Di meha Remezanê de tu alîkariya wê dikê ji bo Hazirkirina xwarin Ê xwedê paxunha ciwan ki tiştekî wisa yî ew nîne misa xwarineka giran çê nake em çin alîkariya Belê. Di xweşî û di nexweşiyan de, di cejnên we de, di cejnên mislimanan de hûn serdana hev du dikin? Ay bî xwedê nî ew tê îda me em çine îda wê ew zilamê xwe her du tîne û ez û zilamê xwe Eger tiştek ahengek çêbû her hûn serdana hev du dikin? Ay wele hem çin serdana yê xwedê. Weke ku em dizanin olê di we cuda ne. Hûn êzdî ne û jî misliman in. Hûn çawa rêz li olên hevdu digirin? Ê pa Xwedê min îhtiram li jê ku di re dikin. Belê. Eh, îhtirama xwe jî. Yanî çi ferq nakin ku ev ola wê misliman e? Na, mesela pa çi ferq nîn. Belê. Ev kamp bo min behs bike kengî hat vekirin û ji bo kî bi taybetî hate vekirin? Kempa Şariya yekî 11 2014 hatiye vekirin. Belê. Û ji bo xelkê awarê li Qama û yê Sunurê. Aha yanî bi taybetî ji bo Kurdên Êzdî bû yan çend pêkhateyên din jî? Ne li destpêkê bi her awarekê ku viya bêt nav kempê de niştecih bîtin hikûmeta Herêma Kurdistanê bi wan vekiribû. Lê nûke rêja 99 99 hemî xelkê Şingal in û Êzdî ne. Aha niha em li mala kesekî misliman bûn ku tenê bes mala wan li vê derê heye li vê kampê. Berê kesekî Çi pêkhate, çi olek din li vê derê hebû yan tenê bes ev mal hat? Belê ne destpêkê Turkman hebûn, Mesîhî hebûn, Bistirman nav kempê de bûn. Lê hemî herekî bi xwe cihek dît û hindek çûne kempê dî. Wilo dîv heza xwe çûn yanî. Aha çûn kampên din jî yanî. Deh mirovê ton hindek kempê dî bûn, hindek erda çûn. Mesela şiqek bi xwe girt yan çû mirovekê wî cihek davê. Bes ev mala me li vir e. Tenê malek li vê derê ha. Te dikaribû min behsa peywendiyên vê malê li gel malên dewrûberê wê bikin ku peywendiyên wan a geştiye çi astekê yanî? Rastî hestê min gelekî xweş e wexta hestê me ser vî mewzûî. Çunke ev mala êkane ya bi sirmana nav Êzidiyê di Şingalê de. Delalet hindê ye ku ew jiyana berî 2004 li Şingalê ka çawa bû bi sirman û Êzidî li wêrê Kurdê me li wêrê çawa nebûn. Ev nimûna hindê ye. Me pisyar kir, em gelek me pisyarê xwe kiriye. Min kak Ebdullah wez'eta çawa ye bide kak ke kare kes nav pismamê xwe da jî bûm. Bû min ekî vê gavê ku Êzidî bû min baş, basa min baş nebûn. Belê. Çunku gelek harîkariya wan dike, gelek harîkariya wî dikin, piştevaniyê jê dikin. Gelek kêş mesela mişk daxwaziyek an jî arîşek jî hebîtin her Êzidî çim bû çareser dikin. Ev nimûnekî gelekê can e. Belê ew nimûneya pêkvejiyanê ye. Berê ew ew pêkhateyên din û ew kesên ku misliman bûn yan wek te gotî tirkmen li vê derê beriya ku biçin çê peywendiyên wan li gel vê derê çawa bû li gel kurdên êzdî? Sadê sad peywendiyên baş bû çunku berê geskê Wê demê jî her wiha baş bû. Misliman û ereb û tirkman û Êzdî jî li wir bûn. Her pêkvejiyan gelek gelek baş bû. Çunku bernameyê hikûmeta Herêma Kurdistanê digel rêkxirawê nîvdewletî ser hindek karê ça te'eş silmî çêkin dê çanê pêkvejiyanê çêkin. Me karsende kiriye bes dîtina min xelkê Şingarê ne pêdivî hinde tu rêkê pêkvejiyanê nîşa bidey. Çunku ewan ew ê dibûne mamosteyê di me. Ev çîroka pêkvejiyanê bû li kampa Şariye. Di çend xelekên bê de li cihên din yên Kurdistanê em ê behsa çîrokên din yên pêkvejiyanê ji we re bikin. Her şad bin.